Bandora şerê Amerîka-Îsraîl li ser Îranê û felcbûna li Tengava Hurmuzê bazarên cîhanê ji binî ve hejandiye. Di nava sed rojî de jimara keştiyên derbasbûyî bi qasî yên heftiyekê ne. Yanî 90% derbasbûna keştiyan rawestiyaye. Vê yekê jî di bazirganiya enerjiyê de bi xwe re ziyaneke bêhtir 130 milyar dolarî daye avakirin. Aborînas dibêjin lêçûna krîzê ji bo aboriya cîhanî tirlyonek dolar derbas kiriye. Bîlançoya sedrojî ya şerê li Tengava Hurmuzê ku yek ji riyên derya yên herî stratejîk yên cîhanê ye hat eşkerekirin. Beriya şer rojane derdora 129 heta 138 keştî di tengavê re derbas dibûn. Ev dane di serdema şer de gihîşte deh keştiyan. Ev jî tê wateya ji ber şer rêjeya derbasbûna keştiyan bêhtirî 90% bû. Ji 28 Sibatê ve dema ku êrîşên Dewletên Yekbûyîn Amerîka û Îsraîlê li ser Îranê dest pê kirin, trafîka bazirganiyê di tengavê de gihîştiye astek dîrokî. Di şert û mercên asayî de nêzîkî hezar keştî ji Tengava Hurmuzê derbas dibin. Di sed rojên pêşîn yên şer de tenê 988 keştiyên bazirganî karîn derbas bibin. Di nava rewşên asayî de ev derbasbûn di nava hefteyekê de pêk dihat. Daketina herî zêde di rojên destpêkê yên şer de çêbû. Di 28 Sibatê de 78 keştî derbas bûn. Lê di nava çend rojan de hejmar daket duyan. Heftê Gulanê wekî asta herî nizm a serdema şer a bi derbasbûna tenê keşteyekê re hate tomarkirin. Piraniya keşteyên ku di tengavê re derbas dibûn jî yên petrolê bûn. Veguhestina gaza xwezayî ya şilekirî LNG hema bêje rawestiyaye. Ev yek jî bi taybetî ji ber astengên di hilbirîna LNG a li Qeterê de pêk hat. Di nava deh rojan de tenê 18 keşteyên LNG karîne di tengavê re derbas bibin. Bazirganiya li Tengava Hurmuzê ku berê nêzîkî 20 bazirganiya petrol û LNG ya cîhanê lê bû, niha bi peymanên taybetî û danûstandinên dîplomatîk bi Îranê re sînordar e. Li gorî pisporan, krîza sed rojî ya li Tengava Hurmuzê bandor li ser bazirganiya enerjiyê ya bi qasî 130 milyar dolarî kir. Dema ku lêçûnên petrol, LNG, veguhestin û zincîra dabînkirinê têne hesibandin, Tê texmînkirin ku lêçûna ji bo aboriya cîhanî ji sed milyar dolarî derbas bibe û bandora giştî dibe ku nêzîkî yek trilyon dolarî bibe.